Û yê min ez dibêjim nerîna min yanî ne bi hacetî vê qas wextî ye ku îro derbas dibê serê ji ber Kurd bi hacetî yekîtîke bilez in yanî û ev tişt texîr ne li salihê Kurda ye. Ev yek jî ya di dûa ya herî muhim îro yek ji daxwazê Kurda vegerandina Efrînê û Serêkaniyê û Tel Abyad û menatiqê weke dibêjê hatine dagirkirin. Ew ya herî muhim e. Em bi hêvî ne ku yekîtî li ser li ser îradê bê. Yanî îrada Kurdî ya ku şara ku îro dixwazê û miletê me dixwazê em dixwazin partiyê siyasî li gor wê daxwaza wan kê bî. Li gor wê nerîna ku gotê xwestin yanî îro bi hezara yanî mezalim ser Kurda de tên. Yanî sûretê talî derketin li Efrînê wana keçikê tazî li cem mîlîşyatê Tirka wana kê û yê îtîlafê. Yanî Kurd ne bi hacetî vê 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 gelek wextê ku halo dayî'ên partî ne ne bi hacete yanî. Yekîtî îrade hebê gerek cihde çêbibe. Gerek yekîtî ji bo mafê miletê Kurd be. Ne ji bo hisatê hizbiyetê bin û kesa bin. Yanî ev hisatê ku ku gelekî di ber de kar dikin yê hizbiyetê û yê eşxasa ew nake tevî miletê me ne bi hacetî wê nake. Îro miletê me bi hacetî ku mafê vî miletî werê erêkirin li Şamê, werê erêkirin li Umam Muttehîda li cem dewletê bihêz yê li Sûrî li ser erdê. Ev ê ya pêwist ku îro tê xwestin. Cara yekemîn hevdîtina bi Kurdan çêbû em bi hêvî ne cara di dua jî ev hêvî îtîfaqiyat çêbibin û em bi rastî teebîn bes e yanî û em dixwazin Kurd heme bibin yek bes hinek partiye me hîn çêkin ew partiye me jî wê talî bêne ser ya rast yanî talî em hemû ji Kurdan re dikin û ji bo ev xwîna şehîdê me û ev şehîdê me hemû şehîdê me wilo nerin. Deh me serragihandinê de bihîst hevalê Mezlûm Ebdî ser Twitter bela kiribû. Destpêkê merhale ewil bi ser ket ya tifaqa civata kurdî û em piştgiriya wê dikin û em temennî dikin civatê bê jî kê wilo bi serkeftî bê û ev daxwaza çi kesekî kurd e kesê ku piçek weteniyet pê re hebê û daxwaza wî nake yekîtiya kurd bê. Gerek piştgiriya vê yekîtiyê bike û ji van muhateratê hana derkevin. Bes destê xwe bidine dijmin. Ev sedsaleke me destê xwe daye dijmin. Çima em destê xwe nadine hev? Bes divê em ji van muhaterata derkevin. Bes e îda. Heta îda wê wextek ê ku hew hew îmana miletê me, hew milet piştgiriya me bi xwe jî bike. Em ê rastê bimênin. Bi divê her kesekî ku bihîstî ser regihandinê ev merhela yekî Yekê ku bi ser ketiye divê em piştgiriya wê bikin heta talî jî kî.